Bînerên Badînan Sat bînerên bernamê derbirîn dubare li bajêrê Akrê em digel we dayne li babetekî nî li dûr bizava geştyarî li vê deverê. Piştiyarên me dê bo welatiyên qesta cihên geşt dikin û welatiyên bajêrê Akrê dê li dûr van cihên geştyarî bin. Aya Hikûmeta Herêma Kurdistanê çend bayax bi van cih geştyarî daye û li dûr xwedguzariyan û nandina wan? Aya nebûna motêl û cihên manevê bo geştyaran çend kartêkirin li ser va geştyarî kiriye li vê deverê? Her wiha nebûna şanyariya û parkên mezin û molên cihên bazirganî li vê deverê û kartêkirina wê li ser bizava geştî li bajêrê Akrê. Bînerên me bin. Tu wekû welatekê bajêrê Akrê, ew çi tiştin ke pêtiviya zêdetir bo vî bajarê bêne kirin bo wê hindê pitir geştyar li vî bajarê bimîne û pitir bizav geştyarî û dahat bo xelkê Akrê bizivirîne we? Rastî hindî bo Akrê tiştek bête kirin hêj to kêm e. Sîpiyekê siyahî ye bes mewqi'ê wê ke ye. Îca hêvî diyar gel hikûmeta me beşdar bî sîpey ke firetir lê biketin xweştir lê biketin. Me findeq lêre nîne Akrê. Me çi hedîqeye park û ev nîne. Çend ev erebe dihên çend saeteke di lêre mînin û diçin. Ber çi ye? Me deq nîne, me cêt mezin nîne. Me ev tişte me nîne. Îca em hêvîdarên hikûmet û rikor bîtin yanî digel hemû tekî bo me çareser biketin. Baş e eger findeq û motêl û parkêt mezin û molêt mezin bêne dirustkirin. Di çend tesîra xwe ser bizava siyahê ket, geştyarî ket Akrê û maneva van geştyara di çend faydeyê gihînte xelkî? Teb'en dê ew tilêtin, dê baş tilêtin, dê alem hişt û qesta êre ketin, li hemû cihekî dê hêtin. Rastî Sîpey cihekî xweş e, cihekî yanî tu vîya êkcar çavê xwe taybetî bikene Sîpey. Sîpey cihekî xweş e û yê mirtah e û. Eger wate findeq hebûn, dê ev soyeha wextê têne Akrê, di çend roja mîneve û di çend poreyê te di bajarî de. Dê mînin, dê mînin wekî ev rê wekî bêjîn Dûkê, Sileymaniyê, ber çi wê rê findeqê tên, tiştê hey, cit zinê tên, Îco dê li wê rê mîn nebe. Eger lê reş Akrêş hatibe hebîtin dê Akrêş mîn nebe. Kak Uştiwan ku welatiyekî Akrê, bi zav û siya geştyarî ev salar Akrê ser bûye. Xwedê rêjeka gelek û zor seredana Akrê kiriye û em hez kin kertê tibet, hikûmet, tir findeqa, motêla, hotêla çêken xelkê me îstîfadê biket. Ev geştyarên qesta Akrê dikin. Aya dê dê çend roja mîl Şên lêre bimînin û dê faydeke anku mifayê wê bixî çawa bî? Xwedê dê gelek zor mînin. Gelek. Eke Medînetul Afrin cit, guzarî hebin, şevê mîn neve, hedîqe hebin, findeq hebin. Gelek gelek dê zor mînin Akrê. Wek ku Hevlêrê, Dihukê, ku çend bername çi pêncin. Çin okrêj der tê do bît evî tiştek. Aye hingu weku meselen ev cên geştyarî hingu çi hewldayne gel hikûmetê anku gel kertê taybet ku mol û findeqê mezin û ciwanê bêne dirust kirin? Xwedê me gelekî peywendîdar mê tagodar kirî ku Medîne Talaa bêne çêkirin findeq û mol û gelek gelek neve. Rastî Akrê bajarekî siyahî ye, yê geştyarî ye. Taybet ev sale radeka zor ya geştyara hat. Qesta Akrê kir. Bes çunkî çi hotêl û motêl nebûn. Îca bes fetrawa du saet, du saet lêre bin. Piştîngî de çine Hevlêrê û Duhokê. Em hez dikeyn hikûmet hotêla cêd geştyarî çêke da pitir geştiya zor bibin da Akrê ji pêş bikevît wekî menteqê dî wekî Şeqlavê, Hevlêrê, Duhokê, Silêmaniyê. Em hez dikeyn hikûmet hotêl û tişta çêket. Rastiya ez wekî karmendekî Sîpey Gelek pisyar dikin. Di hênê re dibijin çi erdê dî nîne bijî li Sîpey. Ez dibijim wê nîne. Noke hebane da çine wêrêş da xelkekî dîş îstîfadê ket. من ئەمە یەکەم جارم نییە بۆ ئاکرێ بێم لەبەرەوەی پترم حەز کردووە جاری دیکەش بێمەوە بۆ ئاکرێ بەس بەداخەوە یەعنی ئاکرێ لە جوانی و لە ڕووی سروشتەکەیەوە زۆر شوێنێکی جوانە شایەنی ئەوەیە گەشتیاری زیاتر ڕووی تێ بکات بەڵام بەداخەوە تۆ کە هەر لە ڕێگەوە دێی بۆ ئێرە لە جادەکانا تابلۆکان لەوحەی مروری نابینیت کە نیشان بدات چەند کیلۆمەترێت ماوە بۆ ئاکرێ یان لە دەزگاکانی ڕاگەیاندنا وەکو پێویست بایەخ بە کەرتی گەشتیاری ئاکرێ نەدراوە کە بناسێنرێت وەکو شوێنەکانی دیکە ئێستا ئەڕۆیتە شوێنە گەشتیاریەکان لە هەولێر بێ لە سلێمانی بێ لە ئەحمەداوا لە هەورامان بێ قەرەباڵخیەکی زیاتر لەوەی لە ئاکرێ لە کاتێکا ڕەنگی ئاکرێ بۆ ئەو گەشتیارانە شوێنێکی نزیکتریش بێت. هۆکارەکە چیە؟ یەعنی ڕیکلام لە ئێستایا بۆ ناساندنی هەر شتێک یەکێکە لە پێویستیەکانی ژیان. بەداخەوە یەعنی ئەو شوێنە جوانانەی کە لە ئاکرێ هەیە نەتوانراوە وەکو پێویست بناسێنرێت تا گەشتیار ئاشنایان ببێت یەعنی ئێستا کە تۆ دێی بۆ سیپە من جەنابت لە سیپە قسەکەم یەک تابلۆ هەیە لە ڕێگەکە پێتەڵێ بۆ سیپە لابدە ئیتر یەعنی شارەزا نەبی زۆر هەر نایدۆزیتەوە یەعنی ئەبێ بەدوایا بگەڕێی لە کاتێکا ئەبێ تۆ شوێنی گەشتیاری هەیە بیناسێنی بە خەڵکی شتێکی تر هەیە بە گشتی کەرتی گەشتیاری من لە چەند وڵاتی تریشا بینیومە یەعنی کەرتی گەشتیاری لە کوردستانا بە گشتی کێشەیەکی هەیە کێشەی ئەوەیە تۆ گەشتیار دێت بۆ مانەوە ئاکرێش یەکێکە لەوانەی کە شوێنی مانەوە بۆ گەشتیار کەمە جگە لەوە لە شوێنە گەشتیاریەکانی کوردستانا بە گشتی شوێنی مانەوەکان نرخەکەی ئەوەندە زۆرە واکەن گەشتیار لە ساڵێکا یەک جار بیر لەوە بکاتەوە گەشت کا لە جیاتی ئەوەی لە ساڵێکا چەند جارێک گەشت بۆ ئەو شوێنانە و بیشمێنێتەوە تیایانا. لەم سەردەمەیا کە کاریگەری زۆری هەیە چونکە خەڵکی حەزەکات کە بە خێزانەوە دێت بازاڕیشە لەگەڵیا لە کاتێکا بەشێک لە گەشتیاران ئەبوایە بیریان لەوە بکردایە کە شوێنە مێژوویەکان ببینن ڕەنگە ئەم شارە ئێستا کۆمەڵێ شوێنی مێژوویی زۆر جوان و زۆر پڕبایەخی هەبێ من لە ڕووی مێژوویەوە ئاگادار نەم و نەزانم شوێنەکانیشیان لە کوێ. لەبەرئەوە ئەگەر نازانم ڕێڤەبەری گشتی گەشتوگوزار هەیە لە ئاکرێ چی هەیە بتوانێ دەلیلێکیان هەبێ بیدەن بە گەشتیار کە دێ بۆ ئەم ناوچانە شتێکی باشە بۆی هەر وەکو بوارێک نەیەت و لە ئاکرێوە بڕوا بۆ شوێنەکانی تر. ئەم حەزکەین هوتێل زۆر ببن شار خۆش ببن گەشت و گوزار خزمەت لێ بێتە کرن. و سەر و بەر کەن دا عالەمەک خۆ بدەتێ هەکە هوتێل بێنە ئاڤا کرن عالەم دێ لێرە میەڤە. نەبوونا مۆڵەکا مەزن تنێ مە مۆڵەکا هەی ژیا بچیکە نەبوونا پارکێ پارکەکا مە ژیا ڕاستی و یعنی مڵ نینن مەدینەت عەراب مە نینن ئەم حەز کەن حکومەت یعنی چاوە کردێ ئەو دیدا بکێش چونکی ئاکراب ناوودەنگە پشتاریە ئەو ناوودەنگە پاوینگە هات خو. و دێ تبیا حکومەت پێویست بیت هۆری ملەتی بکەت هۆری بۆژەری بکەت چونکە ئیمکانیاتێت حکومەت پترن ملەتی و ملەتیش تبیێ بتەوە مەعنا پیچێک بێتە پێش هەموو تشتێکی وازکە بێژن تشێک تە ببێت وازل تشێکی نی نە من سیحەت تبێت و نۆبیت و بکەمە نۆبیت یا حکومەتیش بێ ئەف بۆژەرێت هەموو هۆکەن هەموو وینگەن مەعنا بێت هۆریکۆریێ ملەتی بکەت بۆژەری ڕێکێ دەعمەکی هۆری مەعنا هەر شتێکی دوت و پێش کەوێت و دێ ئەف مەفەدی مینن مەعنا ویل شەقلۆڤێت مینن ڕۆژێک دو ڕۆژ دێ بارکەی دلۆگری مین هەیڤێکی فندەقێ بە چیە فندەق قەبیل نۆن کرد مەعنا هەموو شولەکی تێ دۆڕینێ خۆی ڕەحەتێ خۆ بکەی فندەق چیە وتێت مەعنا جێ بێندۆنێە بێندۆنیش ئەکو کۆبرۆل جێکی بێت بگەرێت یۆزا خودۆنی فندەقی قەبیل نۆن کرد ئۆن کریدۆر قەبیل نۆن کرد مەعنا نەبیە نەبیە فندەق و نەبیە جێ جێ سیاحەتێ مۆدەم تە فندەق ئۆڤا کرد تەقەبلێ لەمو تشێکی بکەی ئۆن فندەقی ئۆڤا نەکەی لێ ئۆن تەقەبلێ بکە ڤە بەڤە. توزانی ملەت سیاحەت هەرەکو نەفتەکۆ کەس کە بۆ ملەت نە بۆ دەل بینیە دەرێ ئەڤە نەفتەکۆ متەوازعە سیاحەت زور تشێکی زمە بە چیە ئەرزانی بیت عالەمەک بیت نە گرانی بیت استغلال بیت نوکە ئۆکرێ بژین سیپە بتنێ هەکە چۆر سیپێت ئەکۆ ئۆکرێ هەبن پێنج سیپە و ئۆ جێ مستاف دە پتر هێت بەس دهێت بژی بەس سیپەیە معنە دعاسی بیت دهێت دو ساعت بینیت و ڕێکت و دچیت. Wetvone heta gelî zinta eve 2016 cisrê me cisrê me tu vê seyarek rawestî seyarek biçît. Mehna nebîye. Zinta Şêx Ebdilezîzî van defreza ê rexê Bakirman her aydê Akrê ê eve rexê Nehlê her aydê Akrê. Çiye pêngavin hemû pêngavin. Bes çiye kes. Ez wekû gencekê Akrê pêdiviye em otêl û seyrangeh û Şiwênê geşt û guzarî li Akrê bêne danan. Daxwazê li hikûmeta herêmê bikin ku ev cihê geşt û guzarî li Akrê bêne danan û me pêdiviya zûra peyama ku xelkê Akrê. Baş hebûna findeqa û motêl û cihê manevê. Eger bê tu Akrê findeqeka mezin hebî, çend motêlek hebin, çend findeq hebin, parkek mezin hebin, şarê Akrê hebin, ev geştiya tên dê pitir mîn neve lêre û dê pitir xelk faydeyê lê ker. We ev geştyar e pitir dimîne ve nûke geştyar tên hêre be çend saetek û saet û sê saet û lêre dibin û çine cihê dî wek eqlovê û ev lêrê û dûkê me pêdivî ev tişte bû me bêne danan ku hikûmet ser hikûmeta herêmê herêma Kurdistanê ku bajar me bi şûl kevî tu pêdivî ev tişte bêne danan. Belê babetekî zor giring û hestiyar e divêt kar li ser vê yekê bête kirin. Taybet jî di vê qonaxê de bi dîtina min zor rêk hene û ji bo wê yekê hem kar asanî bo geştyara bête kirin qesta Akrê bikin wekû diyar Akrê cihekî geştyariyê giring e li ser astê deverê û Iraqê. Bêguman hebûna van cihên geştyariyê giring ku Akrê havîn û cihên kevnar û hemî cûrên geştyarî Akrê bi xwe vedigrît hem yên şînwarî û hem yên Guzarî û hem yên dîtir divêt cihên taybet hebin ji bo maneva geştyara ew xaleka here giring e. Dîsan jî hebûna cihên yariya û şarên bêjin bajarên yariya ev êke jî kêmatiyeke kêmasiyeka vî bajarê ye divêt kar li ser vê yekê bête kirin hem bo xelkê Akrê û hem jî ji bo geştyara. Dîsa jî xaleka dî Divêt etîketên rojname etîketên geştyarî digel geştyara bihête kirin. Bo nimûne renge heta nûke bo nimûne bêjin Akrê dixul geştyara wertê kirin. An jî em em guman tê danîne ku cihekî guzarî ye, cihekî geştyarî ye. Bo bo vê yekê divêt pitir geştyar qesta vî cihî bikin ne ne nek Dixûlê lê wergirin yan jî renge qesta parkê bikin parka Akrê dixûlê lê werin. Ev yek ji van kêmas ye. Ji bilî vê yekê ku wextê geştyar qesta bû nimûne vê havîngê vê havîngehê diket renge bi kujmeke xiyalî bû jemeke xwarinê li vî geştyarî werbigirît. Ji bilî vê yekê hîviya me ew e ku parkek ji bo rawestana trompêlan bihête dirustkirin. Hem ji layê layenên peywendîdar çi bajarvaniye, çi rêveberiya hatûçe, çi geştyariya Akrê, rêveberiya geştyariya Akrê. Bo wê yekê renge hindek roja heye 21 heta 30 mînşa heta cadeyekê li Akrê bikin rêka hatinûçûna hevwelatiyên vê deverê bê rawestand û pek ev rêkên hatinûçûnê Bibite egerê wê yekê ku renge ziyanê bigihite hevwelatiyên me yên deverê. Ji bilî vê yekê gelek xalên dîtir hene daxwazkarîn ji weberhênera ku projeyên giring ev cihê Akrê yê gunciye bo projeyên giring ev cih her projeyek bît bo bihête danan û renge dahatekê zûr jî ji bo weberhênanê bihête Ev proje bêne cîbecîkirin çi triflîk e çi bêjîn projeyên cûra cûr û cuda cuda ne. Hîvîxwazên kertê taybet kertê weberhênanê pitir rolê xwe bibînîn. Serbarî vê yekê wekû diyar Akrê zûr cih bo kertê weberhênanê hatîne terxankirin lê bi mixabinî ve ve çend sal e wesa mayîne ve ev e jî cihê renge bêjin gileyiya xelkê vê derê ye ji bo ev cih ew ji bo wê yekê hatîne dabînkirin û terxankirin ku yarîgeh û mol û seyrangehên berfireh û yariya bi xwe ve bigirît lê ger berawerd bikin salan nû tê renge kêm ciyawaziyek hatiye kirin ji layê ev yariyên ku zarok xwe tê de bibînît, genc xwe tê de bibînît, tenanet. Xêzan bi rengekî giştî xwe tê de bibînît û bo wê yekê dem borandinekê û xweşiyekê tê de bibînît. Heta nûke renge xelkê me yê deverê qesta Dikê biket, Silêmaniyê biket, qesta Hewlêrê biket. Ji bo wê yekê xêzan xweşiyekê û demborandineke guncayî bibete serê. Ema ku rêveberî û geştûguzarî Akrê me pêngavê di baş havêtîne bo vê yekê. Nebûna hotêl û motêl û cihên hewanê di geştyara dibîte sebebê wê hindê ku geştyar nemînît li çend rojeka nemînît Akrê. Çend saeteka tên li cihên geştûguzarî dimînin û qesta deverê dît. Hebûna van ciha cihên hewanê bo geşt û bo geştyara dibîte sebebê wê hindê ku geştyar çend rojeka bimînin û bajarê Akrê wekî dikandarê di Akrê xirb şûl bikin û teksî û îlaqatê di navbeyna geştyar zêde bin û meqsed nûkeve bajarê Akrê ne bes siyahê xwe vedigirît û cihên geşt û guzarê xwe vedigirît çend cihên şînwar hene meqsedeke bimîn çend rojeke li Akrê bimînin dibîte sebebê hindê û ev geştyara qesta bajar Akrê bikin bajarê Miqêmê dîmenê ciwanê kelê Akrê Ekîd gelek kartêkirinê tê dikin çunkî geştyar ege ev cihê hebin li Akrê Di bo moyê çend roja ku mîn teve yanî seredona vo cêha xwe re bête kirin û hem xelkî meş yanî bo dê seredona vo cihê meqsed cihê diya bin ûn park bin. Hing wekî şaredariya Akrê gavê tên guhavêtî bo pêşêxistina vî kertê geştûguzarî çi bûyne li sinûrê deverdariya wan? Gelek sipas. Wela şarê Akrê wekî diya şarekî dîrokî ye. Cihên geştûguzariyê di başê de heye. Bo nimûne Sîpe û Kanîzerik ev heke tu biçiye dîroka Akrê cihekî geştûguzariyê gelekî kevn e. Dewrûberê li Akrê yanî heke tu layê Nahiya ve wekû layê Bicîlê û layê Dînartê ev her du deverê çiyayî ne û cihên gelekî di başê ne. Bicîlê Sîpe şelalekê çêkirî Projeyekê bi serûber e gelek xelkekê baş xwe dide tewêrê. Li Dînartêş geliyê Sîlê hey hêvîdar im ew ew cih li berçav bête wergirtin. Çunkî ez bawer dikim cihê wekî geliyê Sîlê kêm in li Kurdistanê. Şelalekê rêkûpêkê li wêrê hey heke kertê geştûguzarî pîte wêrê de ba her çend li Sirûnê şarewanîya me nîne. Bes ev Akrê bi giştî ez îşaretê pê didem. Bes wekû nav Akrê de me motêl motêl hene motêl mîr me ya hey geleka kevneka Nîmam Kurokê motêl ez me du motêlê diyet hey navê te bel her du motêl rastî serûber in cihekî bi şêweyeke rêkûpêk û modernê çêkirî. Belê mixabin xelkê me yanî wekû siyahê me geşt û guzarê me Ser pişta me ya xelkê cunûbi ve germe yê yê başûrê me xelkê birayên me yê ereb ku bêne Akrê. Ew îş nizanim tiştekî sinûrdar e yanî dezgahê me yê emnî li ber evê DAIŞ'ê û kontrolkirina xelkekê yê xirab ku daxil bibîtin naçarî ve hindek rênamayê derkirî. Hemû kesek neşê dibêt. Me pêngavê di başê tavêtî. Me erdî tenxwar kirî, erdekê li îstîxmarê hemû pirêka îstîxmarê li me terxan kirî, cihek li Kanî Mam Kurukê me yê terxan kir, me erdî şê bû dabîn kirî, motêl çend kanek in. Daîra geştûguzarê ji rastî ya babetekê bi cidî welgirît û ya daxwaza cihan li me diket cihên geştûguzariyê bû diyar bikeyn. Meş înşallah me li ber e sehkeynê. Di tasamîma ka çi cihên baş hene em dê bo destnîşan kein heger proje hebin dê deyne vê înşallah. Konyayeka santî ku hey projekê geştyarî ye li Akrê bêjnê li serê tîşî ew ji ber qeyranê rastî çend rêgiriyekê hatiye li ber projeyê hatiye rawestandin ew proje cihekê xweş e û em hêvîdarîn Kar asanî bû bêne kirin. Ev projeyê berdewam çimkî cihekê xweş e û yê fênik e û hesabê cih. Di projeyê de cihê şene cihên yariyê ne û holin û hol û findeqîş yanî motelîş bernameyê we de hey. Hêvîdarîn harîkariyek bo bête kirin. Ew kompanya Rihab li Girê Biyûkê ew îş her bi heman şêwe projeyekî geştûguzarî ye. Îcazeya hey îca hey karî şê tê kirî bes ew îş ez bawer im qeyrana aborî karîgeriya tê kirî ew îş findeq e û yarîgeh e û hol in projeyekê pêşkeftî ew yê modern e. Hêvîdar im yanî rêka kenalên gora piştevaniya van kesa bête kirin ev proje bêne temam kirin. Seyda şaredarî li welatên diyên biyanî hemû erkek ser milê we ye û wekû cihê parêzgarê û cihê dî vedigire. Hemahengiya hingû wekû şarewanî, wekû rêveberiya geştûguzarê, wekû dezgahên emnî bo pêşêxistina bizava geşteyî li Akrê hingû çi tensîq gelêk e, çi hemahengî gelêk e? Me hemahengiyê gelêk heye. Hemahengî ev e sê çar sal e me projeyê baş hebîn. Yanî hemahengiyeka pêz me hebî xas bi taybetî kertê keştûguzarî çimkî ev e dê dahatekê gelekê baş bît bo li Kurdistanê me cihê geştûguzariyê gelekê dixweşê te. Eger ev cihe pîtedan pêtedan rastî bi rastî yanî dê şêm bêjme te dahatekê zor Zor bû hikûmeta me hê vezivirî te ve. Wekî dî ji hemahengî hemû di piştevan in. Bes ez wekî min diyar kirî qeyrana darayî ev e sê sal kar tê kirine zora tê kirî ev ev projeyê me yê hatiye ragirtin ji seb bîne egerê hindê me çi projeyê nîş nehînane derê ber ber van projeyê ragirtî.